Dema tu Fransız bi li kolanên te tabelayên bi Fransızî bêne dalıkandin wê ji bo te herhalde ne girîng be. Dema tu İngiliz bî li kolanên te tabelayê First Street yan Second Street bê nivîsandin wê ji bo te ne girîng be. Lê dema tu Kurd bî û li kuçeyên te tabelayên bi Kurdî bin ev yek tişteke cuda ye. Çima cuda ye? Ji ber ku bi dehan salan nehişine tenê peyveke jî bi Kurdî li ciyekî bêdalkandin. û anha jî li kuçeyên me tabelayên bi Kurdî hatin dalıkandin. Em xala çi dikin? Em pêşî li vîdyoyê mêzekin. Şaredariya farqînê li kuçeyan tabelayên bi Kurdî dalıkandin. Binêr çi dibêje? Kolana mala mîran taxa kurmancan. Çi qas tiştek xweşke ne? Bi dehan salan, belkî bi sedan salan e nehişine peyveke Kurdî li kolanan bê dalıkandin. Şaredariyên Kurdan ev pazde 20 salin navên gundan û bajaran wekî tabela didalıqînin bi Kurdî. Lê ev tiştekî nû ye. Şaredariya farqînê li kuçeyan jî bi Kurdî navê kuçeyan dalıqandiye. Li gelek bajaran li kuçeyan nav tune ye. Tenê çi heye? Reqem heye. Lê hin bajaran jî navên kuçeyan muheqqaq tiştek lê kiriye. Li Stenbolê ev yek wisa ye. Mesela Kuçeya Çiğdemê navê Kulîlkek e. Kuçeya Stêrkê. Bi vî awayî navê kesan li kuçeyan kirine. Li bajarên Kurdan li kuçeyan bi reqeman nîşan didin. Mesela kuçeya yekem, kuçeya duduyan. Lê anha şaredariya farqînê hem tabelayên bi Kurdî lêdane û têde jî navên bi Kurdî. Ev tiştekî nû ye jî û tiştekî xweşik e jî. Binêrin taxa kurmancan. Çi qas tiştek xweşik e? Şaredariya farqînê bi taybetî jî hev şaredar Kadrî Esen di vî warî de xesas tevdigere. Dibêje ji bo roja ziman em ev dalıkandin. Paşê lê zêde dike. Dibêje ev wekî şexs xeyala min bû li kuçeyan em tabelayên bi Kurdî dalıqînin. Ez bawerim xeyala gelekî Kurdî bû. Ma ne tiştek xweş e li kuçeyan bi Kurdî tabela bêne dalıkandin û di wan tabelayan de Kurdî bê nivîsandin. Helbet tiştekî gelekî xweş e. Binêrin li farqînê. Em hêvî bikin li hemû kuçeyên Kurdan em xala Bakur dikin. Tabelayên bi Kurdî bêne dalıkandin. û kuçeyên ku navê wan tune jî bi reqam têne nivîsandin, ew jî nav li wan bêkirin. Navên navdarên me, navên bajarên me, navên kesên girîng. Çi zanim? Helbet wê tiştekî xweş be. Ev gava ku şaredariya farqînê ana avêtiye tiştekî gelekî mühîm e. Loma îro mijara me ya 3 dexeyan e. Em spasiya şaredariya farqînê û hevalê me Kadrî Esen dikin û helbet xebatkarên din ên şaredariyê û hêviya me ji şaredariyên me din jî ew e ku vê yekê bidomînin.